Rêveberê Ragihandin û Pêwendiyê yê Herêma Rojhilat li Wezareta Parastinê a Sûriyê Helezwar Mîtanî got, Tevlîbûna ciwanên herêmê di nava Qesedê de û piştre jî di nava artêşa Sûriyê de berdewamiya berpirsyartiyên wan ên parastina welat û herêma xwe ye. Bi gotina Mîtanî wê tu şerekî din li herêmê çênebe û doz kir ku mafê Kurdan di destûra Sûriyê de misoger bibe. Mîtanî got ku Kurd îro bûn beşek ji Meclisa Gel, artêş û saziyên dewletê û hêvî kir ku destûr mafên neteweyî yên Kurdan li kêleka mafên pêkhateyên din misoger bike û siyaseta dûrxistin û paşguhkirinê êdî nema dubare bibe. Mîtanî diyar kir ku divê Sûriya nû dewleteke hemû Sûriyan be û li ser bingehê hevparî û hemwelatiya wekhev be. Di heman demê de destnîşan kir ku ji destpêka şoreşa Sûriyê ve vegera li berî 2011 Kurdan red kiriye û xwe bi jiyana azad di nava welatekî ku parastina mafên wan ê neteweyî bike girê dan. Lewra lihevkirina bi rejîma berê re nehat pêşxistin. Rêveberê Ragihandin û Peywendiyê Herêma Rojhilat Wezareta Parastinê di hevpeyvînekê li gel Nûçe TV diyar kir ku hemû şervanên di nava Qesedê de wekî Kurd, Ereb, Suryan û Aşûrî niha di nava lîwayên artêşa Sûriyê de ne û ev yek dewam dike. Mîtanî diyar kir ku tevlîbûna ciwanên herêmê di nava Qesedê de û piştre artêşa Sûriyê berdewamiya pêkanîna erka xwe di parastina welat û herêmê de ye. Helezwar Mîtanî destnîşan kir ku ji niha û şûnde êdî şer li herêmê çênabe û derbasî pêvajoya ewlehî û aramiyê dibe. Wî diyar kir ku qonaxa bê wê girîngiyê bidin pêşkinîna ciwanan di warê zanistî û leşkerî de û avakirina artêşeke pîşeyî dûrî hebûna sembolên leşkerî di nava bajaran de. Her wekî got ku deverên berê yên Qesedê di nava bajaran de radestî aliyên xwecihî hatine kirin.